Bînerên me gotina pêşiya ku me îro na me îro hazir kiriye dibêje aqilê sivik barê giran e. Li nava bajarê Qamişlo hevkara me Cûdî Elî geriyaye û li nêrînên xelkê guhdar dike di vê dosyayê de em lê binêrin. Sibeha we bi xêr be temaşevanên hêja. Weke her carê me gotinek pêşiya hazir kiriye û em jî her kes dizanin gotinên pêşiyan her di nava civatan de li ser ziman têne gotin. Yek ji wan gotinên ku herî zêde jî tê gotin ev e, Aqilê sivik barê giran e. Ev gotin jî em ê wateya wê ji nava xelkê nas bikin. Ka ew çi dibêjin? Her yek li gorî xwe wateyekê dikê. Lê ka kesên îro ku em wan re çêkin, ew çi şiroveyê lê bar dikin? Çawa yî? Baş im sax be. Ez ê pirsek gotineke pêşiya ji te re bêjim. Gotinên pêşiyan tedî gelek in. Îro yek heye dibêjin aqilê sivik barê giran e. Tu ji bo vê gotinê çi dibêjî, çi manê lê didî? Yanî ê eqlê we wilo bi yanî tu çiqas jêr dibêjî wek hev li cem wî ne. Yanî îstîwab nabe û ê eqlî wî berê giran û çîk be teb'an serê te naêşîne. Yanî eqlê xwe sivik be her barê wî giran e. Her barî giran e. Yanî tu çiqas jêr dibêjî wek ku tu jêr nabêjî û ê eqlî wî na temam e nehewcî tu tişkî jêr bêjî. Erê keçika min. Saet xweş ya de. Sele keçika min. Çawa ne? Qet saxbê çawa yî? Çawa yî baş e? Saxbê xwam. Saxbê rehmet lê be. Dixebitin. Hemû cihê me hezin sûka her yekî û cihî heye. Her duşem tên vir. Her duşem. Niha gelek sûkê din hene. Sûka yekşemê heye, duşemê heye. Hûn tenê tên vê yan her carê hûn cihek? Her sebit meselen sebtê cihekî wê heye. Lehdê sebtê li Amûdê ye. Lehdê li sûka Hetîne û Tilkoçer heye. Her derê digerin. Em li her derî digerin. Wet bêj. Saxbê rehmet lê bavê te. Gotinek pişiyan heye dibêje aqilê sivik barê giran e. Tu çi dibêjî ji bo vê? Xeber rast e. Aqilê sivik barê giran. Tiştê bi serê min neketibe ez naştexlim. Derdora xwe nefikire yan wê her tim bela rast were? Walla xwe min vê vî wextî insan bi xwe re diştexilê. Tefkîr cibarî çêdibê. Vî wextê niha. Insanê ku nefikirê manayê aqilî nîne. İnsan cibarî difikirê. Na ji bo wê nabêjim erê her kes difikirê. Lê ev gotin bi taybet ev e aqilekî sivik bê barê xwe giran e. Çima dibê barê wî giran e? Aqilê her tiştî ji xwe dikê ehemiyet û dikê bar deynê ser milê xwe û pê difikirê. Ev aqilê sivik e. Xweş. Çava li ser e. Ji xwe her kes ji gotinê gelek gotinan zanê. Gotinek heye dibêje aqilê sivik barê giran e. Te berê ev gotin bihîstiye? He. Çi ji we re digotin ev gotin çi manê dide? Yanî aqilê sivik bar giran e. Yanî ê xeşîm. Çima dibêjin barê wî giran e? Ma qey wê çi bibe? Min fêm nake gelek. Joma wek cahilî yanî. Wek cahil e. Yanî tu dijî nikare tiştekî bike, nikare barekî rake ser piyê xwe. Yani nefsa vê ştexeliyatê. Xweş xewa. Sağ ya Rabbi. Alo tu çawa yî? He, ne daşa. Ez pirseke. Pirsa çi wek pirsa ma pirsa nizanim wallah. Ma tu çawa yî rewşa te baş e? Baş e. Karê te çawa ye? Elhamdülillah sağ be. Qewet be. Xalo dibêjin aqilê sivik barê giran e. Va gotina çi manê tu lê didî? Barê giran? Yani aqilê sivik barê giran e. Ê heyê xortanî heyê biaqil hene hinek bêaqil hene awil wî. Yani ê aqilî baş bi biaqil e. Ê aqilî ne çêk bi. Her kes biaqil e lê hinek hene sivik in aqilê wan. Tu ji bo wê dibêjî çi? Heçê hedira di terdînî ne. A awil wî. Nikarin bar rakin. Na nikare. A. Saet xweş. Sale ser çava.